Serokê Hikûmeta Demkî ya Opozisyona Sûrê Abdurrahman Mistefa ev cara duyemîn e ku diçe Efrînê li gel malbatên qurbaniyên komkujiya Cindirêsê û kesayetiyê û rûspiyên Efrînê civiya. Li gorî zanyariyên Rûdawê di civînê de hejmarek wezîrên hikûmeta wî jî li gel berpirsên grûpên cuda yên opozisyonê, polîs û berpirsên dadgeha serbazî û şandeke sendîkaya parêzeran jî amade bû. Di civînê de malbatên şehîdên komkujiya Cindirêsê û kesayetiyên Efrînê tekkezî li ser cezakirina tawanbaran û derxistina malbatên wan ji navçe û navçeyên herêma Efrînê û xwestin ku grûpên çekdar jî ji nava gund û bajarên navçeyên herêma Efrînê derkevin. Piştî civînê Serokê Hikûmeta Demkî ji medyayê nêzîkî opozisyonê re axivî, got, Gotinên xelkê Efrînê ne tenê daxwaz in lê mafê wan e. Tawana li Cindirêsê çêbûye dozeke raya giştî ye, divê tawanbar li gorî yasayê bêne cezakirin. Her wiha dibêje di civînê de malbatên qurbaniyan li ser hûrgiliyên lêkolînan hatine agahdarkirin. Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûrê ya Opozisyonê dibêje malbatên tawanbarên tawana komkujiya Cindirêsê ji bo derveyî Efrînê hatine birin. Abdurrahman Mistefa got, Daxwaz ji malbata qurbaniyan hatiye kirin ku behsa her zextekê bikin ku li ser wan çêdibe. Hinek alî bûyera Cindirêsê ji bo ji hev dûrxistina pêkhateyên civatê bi kar tînin. Roja 29ê meha yekem civîn di navbera malbatên qurbaniyên komkujiya Cindirêsê û berpirsên opozisyona Sûrê de çêbûbû. Malbatên qurbaniyan dibêjin heta niha sozên ku ji bo wan hatine dayîn kesekî ew soz bi cî neaniye.